Navê min Jîn Daya Şingalê me. Em hatina vê dirê meşekê em dest pê kibin. Ez ji ber şideteke ser jinê tê meşandin. Rastî jî em xwe weke jinê êzdî em nikarin vî tiştî ser jina qebûl bikin. Yanî kî jin jî bê bera bibê. Yanî em xwe weke jin em gelekî pê tîşin. Lazim e em vê şidetê em bişkênin. Em tekoşîneke hembeş em bikin hemberî vê şideteke ser jina tê meşandin. Hemberî ke vê zewaceke piçûkanî tê kirin, hemberî ke vê qetilama ser serê jina tê meşandin, ev keç û jin wistaneke xwe dikojin, xwe dişewitînin. Em xwe weke jinê êzdî em xwe em li dijî vê kêne, em xwe em li vê dirê meşê xwe dertînin, çalakiyê xwe dikin, bi her awayî em hewl didin em vê şidetê ser serê jina kêm bikin. Xwedê roja îro asta herî serî nihanekê şidet ser jina heye, her rû her rû. Rojane keç û jin xwe dikujin û xwe dişewitînin. Rastî jî perwerdekirina zilam pir kêm e. Yanî wî wî mehnê nadaye tê wisanekê çavekî wisanekê piçûk jinê nêrî yanî wisanekê jin di ber çavê wî ne tiştek e. Hema dîsa jî piştî fikrê serokatî ketiye nêm me de. Diketîne nêm me de û vî fikrî mezin bû hinekî fêrbûn milê wan de çêbûn hinekî mehnel de ne jînê ye hinekî hestê wan himberî jînê çê dibê karmînê çawanekê jin êşê dikişînê yanî xema wê çiya dixwazê çi bike demê pêş yanî helwestê wê çi ye. Pêwîst e her jinek rabê hemberî vê şidetê her jinek vî tiştî ji xwe re qebûl nake weke jin bêjê Em jî jin ne û mafê me jî heye, mafê me jî kê jiyankirinê heye. Çima yanî tiştekî wisanekê bibê sebeb ew jin wisanekê dev ji heyatê berde. Yanî jiyan ne tiştekî wisanekê bi sanahî ya însan dev jê berde. Yanî pêwîst e her jin ji xwe re bifikirê. Bêjê em vî tiştî ser xwe qebûl nekin û em ê rabine ser xwe, em ê hewldanê bikin, em ê tekoşîn hemberî vê şidetê bikin. Banga me ji her keçê re, ji her jinê re heye. Yanî rabine ser xwe. Û ew xwe heçê bikaribe tişte bi destê wî ve bê û kêmek ji fikrê serokatî fêm kiribê rabê dijî vê şidetê rabê û dest bavîjê wan jina ji wê koletiyê xelas bike ji wê şidetê ji wê qetil'amê xelas bike bangawaziya me ji her kesî re ev e. Navê me Emîna ye. Îro em em li vê derê em em kom bûyne ji ber şideta jinê weka ka jin dîma bindest bû dîm jina kole bû dîm jina weka hema dîm jina tune nedikirin. Em îro li vê derê em jin hemû em kom bûyne li vê derê em ê meşekê çêkin. Zexteyeke ser jinê tê kirin hetanekî niha jî ser ser însanekî nedihate kirin. Çend tadeyî hema jinê bû, neheqî hema jinê bû, koleyî hema jinê bû. Hema dîm mêr naxwest jina çavvekirî bê, jina dinyadît bê, jina jin xwe bi rê ve bibê, jin xwe zane bike. Dîm Dîm jina a bindest bû. Piştî fermanê bi rastî jin jinê xwe zane kir, jinê xwe pêş de da, gelek guhartin jinê de hatiye çêkirin. Çi re vî weke bi sayîta Xwedê û serokatî û van perwerdeyê heke dibêhinin pêş ketîne. Xwe zane kirine, xwe fikrê wan dişixulê. Dibêjin çi re em jî ema ew însan in em jî însan in. Çi re hevçe koletî li me tê kirin, çi re hevçe neheqî li me tê kirin. Em jî weke wan mafê xwe dixwazin. Em jî me jî divî em zanibin kî de çin in kî de bên. Wextê me niha wextê jineke ew hat dîme li mal de dîme li mal de ev derekê de ço nizane wextê ço derket nizane bête mala xwe de. Heke jin pêş ket jin şehreza bû fikrê jinê şixulî wextê çû kî erdê xwe dê çi re ji xwe behwer e karê çê kî erdê karê Çi karê xwe batê xwe û zarokên xwe mala xwe ev rê ve bibe. Astengekir pêşiyê eslen çê nabê. Karê kar û xebatê xwe bi rê ve bibe. Ev çi? Ev sayîta Xwedê û serokatî û heke ev fikrê azad dayî jinê û jini pêşê xistî. Îro em îro vê meşê jî em ji ber jinê li vê derê çêdikin weka çi jina heke mafê xwe xweyî derkeve heçê jina xwe perwerde kir heçê jina xwe zane kir heçê jina heke mafê xwe bi destê xwe ve anî karê îro li ber xwe jî bisekine û karê îro Çi çalakî bê kê erdê Xwedê bê, çi tişt bê jin ji xwe behwer bê karê bi kê erdê Xwedê de çi. Gotina min e dawî daxwaza min ji hemû jinan re heye û ji hemû qîçan re heye û ji hemû dayikan re heye. Hemû vê rojê bîne ber çavê xwe ne hema li kar de bê bi tenê bêje ez li kar de me ez ê çim. Hîn hanekî jî li vir re çûn me got ev şîdeta jinê ye me got hûn jî werin got ez nikarim li çi ye me got ev roj roja we hemû ka ye. Li kar de bê ne li kar de bê bangawaziya min ji hemû jinan re heye. Hemû vê rojê derkevine meşe û derkevine kolana hemû ji xwe re weke vê rojê serketî bibînin û pêşketî bibînin bes xwe bin destê îzlama bikin. Wan serketinê ji xwe re dixwazim destê we ser. Serî de xêratina we dikim navê min jî Cîlana Jiyan Damek im ji Digurê me karê min ji Lizdê me. Em li vê derê hadir bûyne Şingal yanî meşa me ji li vê derê em hazir bûyne ji ber şideta jinê ye yanî lazim bêm rabin ser xwe em nehêlibin jin bindest bibê bindestî mêr bibê û bi rastî yanî jin jî ji xwe re ji mal derkeve yanî wisa meşa meş çêbin ji xwe re derkevin. Jin dî min mal de li nêva çar dîwara de be yanî ji me te hal nefsiyal bal çêbe nikaribe ji mal derkeve yanî û zaro jî yanî bi ser hemû wê de zarwa jî xwedan ke yanî gelek ev zehmet e jî. Yanî em jî vî tiştî qebûl nakin weke em ciwan em ê ramine ser xwe yanî em nahêlin ev şidet yanî eva jinê yanî jin bin destî mêr bibe yanî çi ji me bê em ji kê rabin ew jî hemû dakin meyne yanî firqî nîne em ê rabin yanî piştgiriya jinê bikin. Me te mêr jî gelek şidetê ser jinê dike yanî jinê bin dest dike yanî tiştekî xelet li bal jinê nebîne kirine wisa jinê yanî li nav çar dîwara de bimîne. Û gelek yanî wisa ji me te bindestî ser jinê hebê. Zilam jî yanî bi tiştekî xweş yanî çi him jin bî ji zilam yanî tiştekê nayê tiştekî tu li ba min nebînî tu min wisa bindest bikî yanî karin her do her do jî yanî bî ji me te her do jî vê şidetê yanî ser jinê qebûl nekin. Yanî mêr çawa mêr dî min digeriye û mal de nabînê jî mêr nizane yanî çi çê dibê jî li mal de. Îvarê wê bije jinê şîveke tiştekî xwe bi ser de qe'nê bijme te yanî kêr nayê wisa bindest yanî jinê jî bindest be. Ev vê rojê bi rastî jî Weke roja tolvedanê, roja berxwedanê, roja îradebûna jina pênase dikin. Dibe ku tenê ev roj. Weke roja şideta li ser jinê hatiye naskirin, lê jin ne tenê di vê rojê de rastî şidetê tê. Ev roj ji bo tenê di bîra her kesî de were ku şideteke li ser jina tê meşandin. Şideta ku li ser jinê tê meşandin ji dîrokê heta roja me hatiye berdewamkirin. Gelek cûreyên şidetê li ser jina hatî meşandin. Ev şidet gelek aliyê wê heye. Him aliyê wê nefsî heye, aliyê wê psîkolojî heye, aliyê wê cesedî heye, Aliyê wê ê siyasî heye, aliyê wê ê îradenaskirinê heye. Ji hemû aliya de jin bi giştî rastî şideteke pir mezin tên kirin. Desthilatdariya ku heyî, hikûmeta ku heyî, dewleta ku heyî û di bin sîwana wê dewletê de zilam bi fikrên paşverû rojane jin rastî şidetê tê. Ev şideta ku li ser jinê tê li her derê bêje heman şidet e. Dibe ku li gorî urf û adeta, li gorî adat û teqalîda, li gorî cografya tê de jiyan dikin, li gorî dewleta ku lê jiyan dikin, li gorî baweriyê hinekî ew ê şidetê cuda bin lê eynî şidet e. Nuqteyên muşterek di nava de heye. Me wek got li her dere şideteke bê hempa li ser jinê tê meşandin. Ew şidet îradeya jin dike hedef, cesareta jin dike hedef, hebûna jin dike hedef, cewher û heqîqetê jin dike hedef. Ji bo ku jin ji cewherê xwe derkeve, ji bo ku jin ji heqîqeta xwe derkeve, ji bo ku jin ji nasnameya xwe dûr bikeve, Her alî de şidet li ser jinê tê meşandin. Ji kar û xebatê ku jin di nava giştî de dike, di nava sîstemê dike, jin ji mafê xwe yê her herî rewa dûr ketiye, dûr maye. Di nava sîstemê de, di nava hikûmetê de, di nava partiyên siyasî de heta roja îro jin weke mafê xwe, weke heqê xwe ê ku misteheq e bi dest nexistiye. Ev ehm ev aliyekî wê, aliyekî din kuştina jina, xwekuştina jina, zewaca jina ya bi temen biçûk, pirjinî, bi zor zewac ev hemî jî li ser jina bi giştî tê meşandin. Ev şideteke ferdî ye em bêjin, takekesî ye. Di bin siya malbatê de, di bin siya civakê de tê meşandin. Lê jinên êzdî him weke takekesî rastî şidetê hatine, him weke giştî rastî şidetê hatiye. Şideteke kom, ko em weke kom em bêjin li ser jinên êzdî hatiye meşandin. Di her fermanê de, li her qetil'amê de dest avêtina jina hatiye çêkirin. Di fermana 73 jinên êzdî di vê çerxê de qaşo çerxa azadiyê, çerxa demokratiyê, çerxa wekheviyê, çerxa naskirinê, çerxa em bêjin çerxa mirovatiyê tê navkirin, di wê çerxê de, di çerxa 21ê de bi hatina DAIŞ'ê jinên êzdî rastî qetil'ameke pir mezin hatin. Hatin koçberkirin, hatin dîlgirtin, hatin tecawizkirin. Zarokê wan li ber çavê wan hate qetilkirin. Ew jinên ku îro em bêjin bi hezaran heta roja îro çarenûsa wan em bêjin hîn nexuya ye. Hîn mechûl e. Zarokê wan li ber çavê wan hatin qetilkirin, hinek jê goştê zarokê wan bi wan hate xwarin. Goştê zarokê xwe xwarin. Şideteke herî mezin, herî dijwar li ser jinên êzdî hate meşandin. Ev şidet li beramberî çavê hemî dinyayê hate meşandin. Piştî ku ev şidet, piştî ev qasa êrîş weke jinên êzdî xwe rêxistin kirin. Tekoşîneke li beramberî wê şidetê, li beramberî wê êrîşê hate meşandin. Tenê ev şidet weke bi nav kirin em bêjin şideta li ser jinê tenê bû şêwazî nema. Tekoşînek li beramberî guhertin û veguhertina civakê, guhertin û veguhertina civakê, guhertin û veguhertina sîstemê tekoşîneke li beramberî wê yekê ji aliyên jinên êzdî hate meşandin. Ew tekoşîn heta roja me îro jî berdewam e. Bin sîwana Tevgera Azadiyê Jinên Êzdî TAJÊ, jinên êzdî xwe rêxistin kir, jinên êzdî xwe tenzîm kir ji bo pirsgirêka ser jina, ji bo şideta li ser jin, ji bo tekoşîna em bêjin şideta ku li ser jin tê meşandin, ji bo înkarkirina jin, ji bo zilm û zordariya ku di zikê malê de li ser jinê tê meşandin, jinên êzdî bin sîwana TAJÊ de tekoşîneke pir mezin dan meşandin. Her wiha ji aliyê eskerî de yekîniyên jinên Şengalê, yekîniyên jin weke YJŞ'ê berxwedaneke çekdarî li beramberî hêzê DAIŞ dan meşandin. Ji Şengalê heta bi Reqayê paytexta DAIŞ'ê weke em bêjin hêlîna DAIŞ'ê heta li wê derê şerekî çekdarî dan meşandin, tekoşîneke dan meşandin. Ji bo ku tola xwişk û dayikên êzdî em bêjin tola jinên êzdî were rakirin. Ev berxwedanî, ev tekoşîn, tekoşîneke li beramberî şideta li ser jinê ye. Ji îro pê ve jî ew tekoşîn wê were meşandin, wê berdewam bike. Tekoşîna li beramberî guhertin û veguhertina civaka êzdî. Ji bo ku ev civak jinên êzdî çawa di dîrokê de xwedî heq bûn, xwedî maf bûn, pêşeng bûn di baweriya êzdatiyê de, ji bo. Ji civaka xwe re bikin, ji hemû civakê re bikin. Em ne tenê ji bo jin, ji bo jin, ji bo zilam, ji bo zaroka, ji bo oldara, ji bo hemû pêkhateya pêşengtiyeke rast bidin meşandin. Wê ev tekoşîn ji îro pê ve jî berdewam bike û werin meşandin. Herî talî em dibêjin bi wesîleya 25 Mijdarê em ê weke jinên Êzdî tekoşîna xwe, berxwedana xwe dewam bikin heta ku em mafê xwe yê xweser û mafê Şengalê yê giştî mîzoger bikin. Heta ku em di Iraqeke federal de di nava civakeke azad û demokratîk de sîstemeke nû bi fikir û felsefeyên azad em sîstemeke nû ava bikin, em ê tekoşîn bikin. Carek din em dibêjin jin jiyan e, ji jiyanê hez bikin. Jin jiyan e, jiyanê himbêz bikin. Jin jiyan e, jiyanê nepelçiqînin. Jin jiyan e, li vê jiyanê xwedî derbikevin. Heger xwedî li jinê nehate derketin, ev zordariya li ser jinê nehate rakirin, wê civaka Êzdî were pelçiqandin. Heger îro em xwişka xwe binpê bikin, dayika xwe binpê bikin, ew jin xwişka me ye, dayika me ye, hevjîna me ye, keça me ye. Ew civakê perwerde dike. Lazim e em alîkar bin, em rastiya jina biparêzin. Ji bo wê herî talî em dibêjin em ê berxwedaniya xwe, tekoşîna xwe dewam bikin heta mafê xwe yê rewa em bi dest bixin. Her kesekî sûcdar ku sûc li beramberî jina kiriye heta ku em bêjin bi rengekî qanûnî, bi rengekî wekhevî, bi rengekî em bêjin edaletî bigihe heqê xwe em ê tekoşîna xwe dewam bikin. Em dibêjin jin jiyana azadî, jin jiyan azadî, jin jiyana jiyanê nekujin, jin jiyana.